بله تماشاوانین هیچ پیوندین لگل روجاوایی کردستانی ام در باسی پیوندین لگل باکوری کردستانی بین. دامزراندنا پارتیا دموکراتها کردستانی چه باندور ل باکوری کردستانی او پیوندیجی به چه شیوی بردوام کرنه و حتی نهاج. متین پیرانی سکرتری گشتی سروک گشتی حرکت آزادی دیاربکر میوانی منه سلاف بوده که متین دامزراندنا پارتیا دموکراتها کردستانی 1946 چه کارگری لباکوری کردستانی کرد و پشتی شورشا دیرسمی باکوری کردستانی تفگران نتوی تفگران رزگاری خوازا کردستانی دربه یک مزن قاربو بله فرمون خاندناته بله دستری ده ریز و سلاف جبو همی اف کسین کو دریا سربخویی کرد و کردستان به جیان خوش دستان و به تایبتی مالباتین شهیدان را ریز سلافی خود دشینه بله وکی هر ملت خودی دیروکه ملت کرجی دنوا همی ملت دیروکه ملت جهان دجی روزن پیروز هنه وکا ملت کرد جبو ملت کرجی 16 طباخ ویژینه که زاینه که میلاده که جبو هر چهار پارچه کردستان و هنجی دزانن پیشتی دامزراندنا پارتی دموکرات کردستان تأثیر خواهش بو هر چهار پارچه دایا پیشتی دامزراندن هر چهار پارچه با آوه کی رین سیاسی تفگرین خواه خورد کرن و به هفره خبتینه حتانی ایرو و جبرویه کی 16 طباخ گرینترین روژه جبو ملت کرد دیروکا ملت کرد ده بله گکمتی بله گکمتین نها لباکوری کردستانی yani pişti da mezrandına parti bu yara çilunhan heye. Pişti ve bu yara bistusiyan heye. Pişti ve da mezrandına partiya Demokrata Kurdistan Türkiye heye yazdı he. Tirmehe salah 1965 van bu yerin diroketi çava hevdu ve geride de u bandora Partiya Demokrata Kurdistani liser gelu van bu yeran çi buye beleket. Bele. Elbette. Pişti damazrandına parti şansdehi tabağı tırsketiye dili neyaran. Tırsketiye dili neyaran. Dinava çend salanda bunji dizanın çulu nehkesa be avayeki zordari be avayeki ne hukuki kırna bindes ve avetine hapsede. O dura 65 avabu. 65 şunda da vakti 65'da da vakti parti damazrand Bakuriye Kürdistan'da hemmi partinin nihai iroyin de bendeha damezrandına Parti Demokrat Kürdistan'ı Türkiye'de çekiyor. Jberviye ki jbume tavahi Bakuriye Kürdistan'da xatimi bu. Yani Bakuriye Kürdistan'da rey u rebaza kurdayeti xatimi bu. Bes bu aşk bu ronahi runi daya jbu Bakuriye Kürdistan ne tane Bakur em dizanın her çar parça Kürdistan'da tesir ki mezin dayalı dixabata rizgariya mafin kurdayetiydi. Keke metin her vaha rahmeti Faik Bucak, rahmeti Said Elçi yani de berferah kirna doza netveyi demokratik li Bakuri Kürdistan'da beguman xudi yani çalaki u xabatin gelek berferah duvarı nivîsandinê bigre heta duvarı rêxistin bûnê de jî êgo kirin gelo li Bakurê Kurdistanê tevgera neteweyî demokratîk ya Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê îro jî xwedî wan peywendiyan e xwedî wan bandorên fikir û hizra neteweyî demokratîk e tu çawa de nirxîne? Bele. Yani vakti ku mirov parti dinirxîne mirov dibîne xebatekî berdevam û bêrawestan û pir jî fedakarî û ji ber viyekî jî her çar parçeyê Kurdistanê de xelkê me bi dilekî vekirî ve piştgiriya partî xwe dayan. Numuneyekî biçûk bêjime ve numuneyekî biçûk çend sal berê wextê ku pêşmergeyên pîroz
ji Başûrê Kurdistanê dixwestin biçine Rojavayê Kurdistanê ser rêya Bakurê Kurdistanê bikar anîne bi milyonan însan xwe bi xwe bê rêxistinî xwe bi xwe pêşvaziya partiya xwe pêşvaziya pêşmergeyê xwe kirine ev dîmen jî li ber çawa ye û li vê derê jî mirov dizane û dibîne ku tesîr û bandora Partî Demokratê Kurdistan hîna jî li Bakur berdewam e herçend xebatekî berfireh nebe jî xelk bi awayekî vekirî bi away bi dilekî vekirî piştgiriya partiya xwe didin em dikarin vêya bêjin ji bo partî divê derbarê de ger hin nimûneyan ez jî bidmetekek Metin Niha hin bû yerên goçêbûne û li Bakurê Kurdistanê di asta cemawerî de rolek wayî gelek giring hebûye yek te bi nav kir derbasbûna pêşmerge bo Rojavayê Kurdistanê mesela bû yerên di dema referenduma serxwebûna Kurdistanê de ew heyecana ku li Bakurê Kurdistanê durist bûye û di gelek xabatên li Bakurê Kurdistanê de ji bo piştgirî û serkeftina proseya demokrasî û neteweyî li Başûrê Kurdistanê ê gotên meşandin dîtina de divê derbarê de bigirim gelo di nav gel de potansiyelekî wisa rûniştî berfereh ya doza neteweyî demokratîk li Bakurê Kurdistanê heye got ev helkeft wisa serdekevin fermokekê Belê bêguman saet xweş wextê referandumê bi rastî ne tenê piştgirî dayîne cemaverê Bakurê Kurdistan û xelkê Bakurê Kurdistan rêxistinên Bakurê Kurdistanê jî piştgiriya referandumê kirin tesîrekî gelek mezin li ser xelkê hebû heta vê çaxê hem neyar pir tirsiyan e û gelek rêxistin jî pir tirsiyan e girseyê Bakurê Kurdistan bi awayekî berfireh beşdarê Başûrê bibin ji ber ku xelk êdî dibînin bi salan e bi dehan sala dibîne partî maneyê ew ye ke bilindkirina ala Kurdistan partî maneyê ew ye ke di xizmeta Kurd û Kurdistanê de xebatekî berdewam û bê rawestan dimeşîne û ji ber vê yekî yanî tesîrekî mezin ne tenê Bakur yani ez vêya dikarim bi dilekî wekirî û eşkere her çar parçayê Kurdistanê de li diasporaya jî tesîra partî zêde ye înşallah ev bi awayekî rêxistinî kom bibe û ji bo mafên revayê Kurdistanê mafên binpêkirina revayê neteweyetî de xebat bike ji me ev lazim e Kekê Metin Cenabê Serok Barzanî di daxuyaniyên xwe de di pirtûkên xwe de rola Bakurê Kurdistanê taybetî jî Partiya Demokrata Kurdistanê di şoreşên Eylûlê de di şoreşa Gulanê de jî gotîne ziman her wiha mirov dibîne ev peyvendiya ruhî di navbêna Bakur û Başûrê Kurdistanê de got sînoran nikarî bûye wan peyvendiyan têk bidin dîtina te divê derbarê de belê dizanin milletê me hemî dizanin piştî Sqay Spîkosê armanc ev bû ku milletê Kurd ji hev cuda bikin bes li kîşan parçeyê şerê azadîxwaziyê çê bibe parçeyên dî piştgiriya ev şerên azadîxwaziyê dida bû nimûne wextê mehabat ava bû mirov dinêre di serkirdeyên avakarên mehabat Komara Kurdistanê Mehabadê de hemî Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê tê de bû rola xwe dilhîstin û her wiha li Başûr jî wextê tiştekî bibe parçeyên dî piştgiriya xwe didan û her wiha li Bakur tiştekî bibe bi taybetî Başûr her tim piştgiriya xwe didan lê hetanî niha kes nikarin peywendiyên digel Başûr û Bakur û Rojhilat û Rojavayê qut bike bû yerên dîrokî jî weka referandum weka Kobanê weka şoreşê Îlonê û Gulanê de jî me dît xelk her tim bihevrene sînor bibe jî farq nîne heger sînor bibe jî farq nake xelkê Kurdistan û partiyên Kurdî tenê li ser xeta kurdayetî de dikarin bên cemhev û her tim piştgiriya xwe dewam kirine û hîna jî berdewam e ez bi kurtasî dikarim vêya bêjim Serokê Giştî ya Hereketa Azadî Metin Pîranî ji Diyarbekirê gelme bûye
سپاس بود.